Welatiyên Amedê piştî pevçûn û şera li Bakurê Kurdistanê diqewmin, hilbijartina pêşwaxtiya Parlemena Tirkiyeyê ji bo Enartê nirxandin. Li gor welatiyên Amedê encama hilbijartina yekê mijdarê jî ji hilbijartina heftê Hezîranê ku derbas bûye necuda ye. Vallahi derbas bine hemû yani mendav pirsayîtine derbas bibe. Ew di Türkiye'de kes bi serê xwe nikare hikûmetê ava ke. Şirîgî çêbe. Yani du partî hikûmetê mecbûrî çêkin. Daha cakî dinê nikarin hilbijartinê. Çimkî aborî qediye. Li gor welatiyan di yekê mijdarê de jî wê partiya HDP bi ser keve. Bi operasyonên ku li ser Kurdan ji aliyê dewleta Tirkiye pêk tên, encama hilbijartinê naguherîne. Welatî dibêjin ew ê gelê Kurd di her rewşê de jî wê biçe ser sindoqan û dengê xwe bikarbînin. Son damla xûna me hebe em serê xuşkesîra danayîn. Em ayrımcılığê naxwazin. Em kardeşlik dixwazin. Yalnız ev ana li ser me şiddetê kullanmıştık. Em dîsa bi ser kevin nekladını 80 milletvekili bû. İnca en az 120 tane de. Ev yekbûna me ye, ev rabûna me ye, ev jiyana me ye, ev nav û dengê me ne dünyayê gişkê yani. 105 milyon Kurd gişkê yani. Yani ne Kurdê Türkiye tenê, Kurdê hemû dünyayê gişkê yani. Em dixwazin yekbûnkî çê bibe. Geriye bidin HDP û divê hilbijartinê da dengekî dengeke. Li gor Amediyan divê Kurdên her çarparçeyê Kurdistanê divê hilbijartinê de alîkariya Kurdên Bakurê Kurdistanê bikin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.